Tecrîdê bişkênin û hemû saziyên me û rêxistinên me hemleyek da destpêkirin ji bo 18 Mijdarê meşek a ber bi Gemlîkê ve. Niha em civînên xwe bi gel re li dar dixin. Navçe û bajarên me bi girseyî gel tevl dibe. Yanî daxwaz û xwesteka gel rastî ew e ku azadiya Birêz Ocalan pêk bêtin, ev tecrîd demildest ji holê rabitin û qêrînên wan ji ew in. Girîngiya tecrîdê û a rakirina tecrîdê a li ser Birêz Ocalan va civîna de tên nîqaşkirin. Gelê me ji, dayikên me ji daxwaza wa ew e ku demildest ev tecrîd bê şkênandin û daxwaza gelê Kurd û rêxistinên me bi va çalakiya de ew e ku em dengê xwe bilind bikin, her kes bibihîse, raya giştî bibihîse, bi vê tecrîdê ve girê daye ev qeyranên ku niha Tirkiye tê de. Ji bo wê jî em dibêjin heta ku ev tecrîd neyê şkênandin ji ev qeyranên ku he yên ku Tirkiye tî de yên ku piralî yê kûrtir bibe.